Selam aleykum şev baş. Guhdarên delal di ew gotinê bav û bapîrê me de di roberê 104 heb me habêtin sosyal medyayê. Me li a binî yazî kir me got hosta necar razê wek hercar xuda yeke derge hezar. Me got min ser va hîkaye wî bînin ka binyata vê kelîmê ji ku hatiye, çawa çêbûye em bi hevdu re parve bikin. Li bajarekî hosta necar hebû, xerat hebû. Bi zimanê tirkî ku divê merengoz em dibên xerat, bi erebî dibêjin necar. Evî zilama hostakî bi nav û deng û dewlemend bû. Bi hostaya xwe jî nav dabû, bi însaniyeta xwe jî, bi xizmet û gureva xwe jî gelek nav dabû. Zarokê wî hebûn, xanima wî hebû. Di mala xwe de bi huzûr bû, ji hevdu hez dikirin, bi qedr û qîmetê hevdu dizanibûn. Mirina Xwedê tenê ji vî zilamî kêm bû, gelek bi huzûr bû. Milûkê bajêr di soqaq û kolanê bajêr de geriya leqay jina hosta necar hat. Jina wî bi husn û cemala xwe bedew û delal bû. Milûk bi dilekî na bi heft dila dilê wî ket evê hermetê. Feqet hermet heta tu bibêjî bi şeref û bi namûs e. Haya jinikê jê tune ku Milûk dilê wê ketiyê. Milûk wexta hat seraya xwe ji eskerê xwe re, wezîrê xwe re, şêwirdarê xwe re, ji eqilmendê xwe re got, Ez ê wê pîrekê ji xwe re bînim, herin wê ji min re bînin, jina kê ve jî mêrê yê bikujin û ji min re bînin werin. Guhdarên delal, her esr û zeman û wextekî de zalima zulm mezlûma kirine, zalima li feqîra kirine, bela û musîbet daîma para feqîra bûye. Heta ana jî ev zulm didome. Yek ji vê zulma ku didome zulma herî mezin li zimanê Kurda, li çanda Kurda, li urf û adetê Kurda, li dînê Kurda tê kirin. Yanê her wextî de zulm û zordarî berdewam e. Eqilmendekî jê re got milûkê min ma tu şaş bûyî, tu har bûyî, çê nabe. Ev jinik jina Hosta Necar e. Hosta Necar bi nav û dengê her kes wî nas dike. Qencî wî li ser vî bajarî hemiya hene, ergem wî bikujin bajarê rabin ser nigê xwe. Wê hicûmî seraya me bikin, wê me hemiya bikujin. Wê qetliamê mezin çêbibin. Feqet ku Xuda çawa Qurana Pîroz de dibêje, Xwedê zalima hîdayet nake ser zulma xwe geber dibin, dimirin. Örnekî wî jî wek mesela me en kê en nêz nêzê me Seddam Huseyn bû. Hafiz Esed bû. Xulase û gelekê din jî. Û heta ê me jî. Ew ê jî sibê here. Çira kesî heta sivê pêxistî nemaye birayên delal. Ti şev nemaye ku lê nebûne sibe. Helbet rojek wê sibe li me jî derkeve. De baş em hîkaya xwe bijin em xwar û rast û bi çep û rastê xwe de neçin. Milo got baş e xew nayê çavê min, ji derdê wê jinikê ez ê çil xwe bikim, sitarî tune ez gere wê jinikê nîkeh kim ji xwe re bînim. Eqilmendekê rê nîşanî vî zalîmî da got milûkê min, em ê gazî wî bikin bîne malê, em ê qedr û îkrama wî jî bigirin. Û jê re bêje acîlen, ecele, Dibê gere îşev tijmena 57 tabûtî çêkî. Ew çax cîhazî tune bû tabût, texte û necar û xerîte û merengoz û filan te bi desta bûn. Cîhazê wan, aletê wan bi desta bûn. Çiqa çê bikira du heb heta şeveqê. Du heb çê bikira. Û bêje erge tu îşe 50 hebî çê dikî bike tu nakî serê sibê saet niha de serê te dihere ew çax ew ê hezirê xwe bike. Ê got baş. Gazî kirin hosta necar hat malê jê re gotin tu filan kes î got erê bi xêr hatî ser çava erê qedr û îkrama yî girtin baş e çaya wî erge xwarina wî çi danê paşkê mirov got dizanî me ji bo çi te haniye hosta necar got kerem ke milûkê min got gere tu îşev Heta sibê 50 heb tabût ji me re çêbikî. Ya serê te ya 50 heb tabût. Ev ya li nava serê xwe gomilûkê min ji min re bêje xereza te min re çi ye? Min tiştek ji te fêm nekir ez çawa karim 50 hebî çêkim? Hema yekser serê min jêke got na serê te jêkim zulm e. Eva min şert havêt ber te ya tê bikî ya tê serê te ya. Hosta Neca zivirî hate mala xwe bi derdekî kul û birîn, bi made, bi mirûz. Av berda neçû, nan qirka wî de neçû. Hevjîna wî jinka yî bi dora ket got hostayê min, çi hat serê te? Gelo milûk çi ji te ra got, çi ji te xwest? Got xanim wele tişta min fêm kirî çav daye te, 50 tabût havêtiye ber min, heta sibê min çê kir kir nekir wê min bikuje te ji xwe re bi mir viya fêm kiriye. Jina delal, jina bi esil, jina baba, mêr feqîr ket, zengîn bû, nexweş bû, perîşan bû, seqet bû, ker bû, lal bû wê her mêrê xwe dîke, mêr jî eynî wisa gere jina xwe dîke. Qîza bava di tengasiyê de destê xwe didin pişta mêrê xwe welew bi şîreta, welew bi nesîheta, welew bi sebrê, welew bi mil, welew bi xebatê. Divê jinikê hosta necar ewha kire hilmêza xwe destê xwe ew ser nav pişta wî da. Got hostayê min baş bizanbe ez ji kesî re nabim yar ji te pêştir. Jinik gelek bi şeref e. Tî dibê jin jî hene jinkok jî hene. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Got çawa? Got wexta te bibin ez ê xwe jî derman bixwim ez ê xwe bikujim ez jê re nabim yar. Feqet got wexta dar dikeve berê dar ku da diçe mirov nizane. Hostayê min. Hosta necar, razê wek her car, Xweda yek e derge hezar. Teselî da zilamê xwe, got razê ji xwe re Xwedê yek e derge hezar in. Xwedê derîkî li mero digire derîkî vedike, hemiyê deriya li mero nagire. Xweda Rebekî mezin e, alîkarê mezlûm û feqîr e, ka razê Xwedê mezin e. Wisa şîret li mêrê xwe kir, teselî da mêrê xwe heta mêrê wê tabûta û mirina xwe ji bîr kir û hilmêza jinka xwe da serê xwe da ber dilê wê li xew da çû. Hosta necar dubare dikim, razê wek her car yanê wek carê berê tu çawa di hilmêza min de xweşik radiketî û te serê xwe da ser sînga min ya ser milê min tu diradiketî, ev car jî qeydê wê carê rakeve, hosta necar razê wek her car, xwe daye ke dergeh hezar. Serê sibêhê saet hefta de eskera teq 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 li derî xistin. Rebenê malmîrat peritî ji tirsa baz da derî vekir ku esker in. Got gelê eskera malmîra got hê du saet ji qewlê me re heye got we xêr e hûn hewqas hicûmî ber derê min dikin jin û zarokê min tev de ditirsin. Got hosta necar. Acîlen tabûtekî çêke milûkê me miriye. Ji me re tabûtek lazim e. Gelî guhdaran, gelî xwişk û biran, derd hatin serê we, bela hatin serê we, musîbet hatin serê we, sebrê serê bikêşin û ji xwe re vê kelîmê bikine delîl, bêjin hosta necar, razê we kercar, xwedayeke dergha hezar. Şev baş bi xatirê we.